Partiya Demokratîk a Gelan HDP sê jê bajarên mezin namzetên 12 bajar û bi dehan navçeyên Bakurê Kurdistanê aşkera kir. Li Mêrdînê Ehmed Türk û Fîgen Altındağ û li Wanê jî Bediya Özgökçe û Mustefa Avcı weke namzet hatin nîşandan. Li bajarê Amedê jî doktorek û hemşîreyek hatin destnîşankirin. HDP parlamenterê xwe yê Amedê Doktor Selçuk Mizraklı û Hülya Alokmen uyanix ku ew jî hemşîre ye weke namzet nîşanda. Namzetê Şaredariya Amedê Selçuk Mizraklı diyar kir ku ew ê Amedê bi dengekî zêde ji destê qeyûm derxin û ew ê bi xebatên xwe nasnameya Kurdî û Kurdistanîbûnê careke din li bajêr zindî bikin. Amed zaten bir Kürt şehridir, Kürdistan şehridir. Ev der Amed'e bajarekî Kurdistanî em ê di hemû xebatên xwe de nasname û çanda Kurdî ku ji aliyê qeyûman ve hatiye dûrpêçkirin jino ve zindî bikin. Li aliyê din em ê cilûbergan li xwe bikin. Yek jê taxim an ku bedil ku nûneretiyeke navneteweyî dike, cilûbergeke me jî dê şanteyî be. An ku em ê bi pirsgirêkên bajêrên aborî, binesazî û xizmetguzariyê re kar bikin. Em ê çand nasname kûdên civaka Kurdî bînin pêş çavên hemû kesî. Lê dema me ev yek kir, helbet em ê ji ûl û neteweyên cuda re jî xizmetkar bin û hebûna wan jî biparêzin. Xelkê Amedê jî di wê baweriyê de ye ku ji navan zêdetir karên baş girîng e. Xelkê daxwaz ji namzetên HDP kir ku xizmeteke baş bikin û li nasname û çanda Kurdî jî xwedî derkevin. Ev milleta layık hizmet jêr bive. Gava hizmet jêr nebe boş. Amaca me hizmet ji toplumê bive. Tevdê toplumê hizmetê dixwaze. La xizmeta zimanê Kurdî bike û dîroka Kurdî. Zarokên me dîrokê xwe nezanin mezin dibin. Ev jî kemasekî mezin e. Ji vî xelkê me re ji gelê me re ji memleketê me re bira yanî hê alîkarîkî bikin. Çevre me re, kîte me re, halkê me re xizmetkî bide. HDP li hin bajar û navçeyan parêzer û li hin ciyan jî mamosteyan wekî namzet nîşanda. Lê her du namzetên bajarê Amedê jî ji beşa tendurustiyê ne. HDP şaredariya bajarê mezin ya Amedê teslîmê doktorekî navdar û hemşîreyek dike. Heta Selçuk Mizraklı di gelek neştergeriyan de bi serketiye. Lê wê bikar be pirsgirêkên civakî, aborî, siyasî û binesazê yê Amedê bi hesasiyeta neştergeriyekî çareser bike anna ew ê jî pêşeroj nîşan bide. Maşallah dekak Rûda Amed.